Rêveberê Tora Sûrî bo Mafên Mirovî li bajarê Aachen ê Almanyayê Ferhad Oso mêvanê min dibe. Silav bo te kekê Ferhad. Belê kekê Ferhad yanê me dît tawanên çi qas mezin. Hemî jî nediyar in ev kes ji dervî Beşar Esed ve ku li Moskow e. Yanî pirsa min ew e tu dizanî ev tawanbarê sereke ê ku ê vê rewşê bûye li welatekî çawa bi awayekî azad dimîne û raya giştî ya cîhanê, dadgehên navneteweyî di vî warî de mesela tu hewlê wa tune ne. Kerem ke kek Ferhad. Silav û rêz ji te re û ji hemî tevan şevanê Kurdistan 24 re Kak Cemal. Bi rastî wek te anî xuyakirin evanê gelek hed ji ê rejîma Beşar wek Beşar Esed li Rûsya hatî xuyakirin dinya alemê tev de nas kir. Hinek malûmatên dinê li nav destê me heye Kak Cemal û wek Husam Loqa û hinek vanê bi ser wî girêdayî di batê Beşar dor 50 dabitînin evana ciyê mixabiniyê li dewleta Lîbyayê. Li dewleta Lîbya ne Lîbya ya a şo ew jî şoreş lê rabû îro ro îstixbala yanî van rejîma Esed dikin û ê bi destê wan bi xwînê bûye bi xwîna hezarê milet bûye. Îro wek me got ev malûmatên giring destê me de ne wek Husam Loqa û gelek heb ji wan îro Lîbya ne. Kekê Ferhad zanê mijarekî balkêş ji bo me hemiyan ew e. Yanî niha Rûsya dibêje em dixwazin peywendiyê me li gel Sûriye baş bin, peywendiyê me dîrokî ne, em em du dewletên yanî guherîna rejîmê tesîrê lê nakê lê serokê rejîma berê û serokê van tewanbarê van tawanên mezin jî got niha li Moskow e. Di vê derbarê de ger dîtina te bigirim yanî çawa tiştekî wisa divê kekê Ferhad? Mamoste hêja di nerîna min de îro ro Rûsya dixwaze hebûna wê li Sûrî miqayedata bike li ser teslîma Beşar Esed ji rejîma rêveberiya nihe re. Îro Rûsya dixwaze vî karî bike ji ber ku îro ro Rûsya hebûna wê li Sûriyê maye li ser teslîma Beşar Esed ji Mehkema Cinayet Dweliyê ji miletê Sûriyê re. Ji ber vî hawî Beşar Rûsya Beşar Esed bir cem xwe û wek dest danî ser wî û ser emlakê bi melaînê milyarê dolara ev yek ji emlakê miletê Sûriyê ki ji cem Rûsya ne di bahoriya me de Rûsya ew birin cem xwe ji ber ser miqayedata Beşar Esed bi rêveberiya nihr bikin. Û Rûsya ana bahoriya me di vî karî dikin. Ji ber ku îro miletê Sûrî li ew rêveberiya nih ji Rûsya dixwaze teslîm bike Beşar Esed û Rûsya jî dixwaze miqabilî teslîma wî ênû ji xwe wicûda xwe hebûna wicûda xwe li Qaîda Himêmîm li Sûrî dibîne. Kekê Ferhad mijarek din yanî niha mesela mirov dizanê ku desthilata Sûrî ya nû gelek derfetê destê wê de nînin yanî alîkariyekî çawayî navdewletî ji Sûriye re divê bê kirin bo ku ev tawanbar bi van kiryarên ku kirine werin sizadan? Bi rastî îro roj rêveberiya Sûrî tê xwestin in wek komîteyeke ava bikin, ev komîte kiş wek ji xwebera bin, xweberayê hiqûqî bin, ji munezematê hiqûqî re bin, vanê li ser asta Sûrî kar kirinin, wek komîteyekê ava bikin, ev komîte tewasilê bi munezematê hiqûqî bikin ê bi navdewletî girêdayînin. Tewasilê bi lejne bi Mehkeme Cinayatê Duweliyê bikin, tewasilê bi Lejna Tehqîqê Duweliyê bikin, tewasilê bi ew kesê Hey'etil Mefqûdîne we Misteqilîn a a ji bo mu'teqilîne hatî avakirin û beriya çend rojan mudîrê wê wek divê serok jê re hat danîn. Ev komîte divê bê avakirin û wek îtîrafek û bê sendin ji vê kometê ji hikûmeta rêvebera nih bê sendin ev komîte tewasilê bike bi van kesana re û wek ev komîte xwebera min tê de ev komîte dibêjin kesnî munezematê ê hiqûqî evanê kar kirine ser asta Sûrî û dema vê kometê bê kirin bi şiklekî esasî ji rêveberiya nih re. Ji bo karibe ev komîte karibe tewasilê bi munezematê ê duwelîr bike, kar tewasilê bi bi lejne tehqîq duwelîr bike, bi heyet musteqilîn û a mefqûdînar bike. Heta karibin îro ro rêveberiya nih van tehediyata ji pêşiya xwe hîne. Heger kometey kometê nehate avakirin kometî bi rastî ne gelek zehmetiya bivînin rêveberiya nih. Kekê Ferhad nuha tora Sûrî ya bo mafên mirovî mesela bi salan xebatên gelek girîng raya giştî ya cîhanê yanî bi awayekî gelekî berfereh li ser rewşa Sûriyê binpêkirinên ku dikir agahdar dikir ev ev desthilata nû hatî gelo tu peywendî bi were daniye ku hûn jî bikaribin di vî warî de ku hûn xwedî xibret in xwedî tecrûbe ne xwedî zanyarî ne Ku van tecrûbeyên xwe li gel wan parve bikin, peywendî bi we re hatiye dayîn Kekê Ferhat? Bi rastî peywendiyê me bi rêveberiya Nehri wek eşxasn hatî kirin. Eşxasnê dostê me bûn berê di di muaredê de opozisyonê dostê me bûn heya niha tewkeliyê me bi wan feqet tewkelînî wek bêjin Bi eşxasa re yanî ne têkelî hîna bi şiklekî resmî nehatî kirin. Bes têkeliyê me heyan anha bi resmî bi heyî bi kê re bi bi Lejna Tehqîqê Duwelî re yê bi bi Ferîqê Meb'ûs re ê hiqûqî re ana Şamê rûniştinin bi rastî têkeliyê me bi wan henin û gelek proje me li pêşiya xwe danînin inu em serdana Şamê bikin. Bi rastî beriya du roja wek dawe ji me re hat ji Ferîqê Meb'ûs re Şamê ji me re hat inu em herin Şamê Wek em kar bikin bes hîna wek vê umûr ne hazir in, bes em ê bi rojê pêş de em ê herin Şamê û em ê tewkeliya bi hikûmeta Nihr bikin û berê tewkeliyê me bi Lijna Tehqîqê Duwelî re heye û Muessesa Mefqûdîna re heye û em bi hêvîn in, em bi hêvîn in ev rêveberiya nih karibin komêteyeke ava bikin, ev komîte dawe Lijna Tehqîqê Duwelî bikin ya Meclis El Emin û dawe Heyet El Muessesat El Mefqûdîna bikin wan Dewam bikin bên Şamê karê xwe Şamê dest pê bikin. Ji ber ku ev dawe neyê kirin bi rastî ne gelek siûbat û tehedî li pêşiya me hebû li pêşiya rêveberiya ne hebe em karibin mehakimê duwelî bifeelînin ji bo mihaseba Beşar Esed û rejîma wî ya a destê wan bi xwîna hezarê miletê me bûye bi sedhezara wî bi rastî. Belê. Kekê Ferhad nuha gelek cara li serekirina Kurdistan 24 jî me weşandiye, me hevdîtin li gel kesên windabû yên Kurd kirine. Yanî hejmarek zêde ya Kurd jî ê ku windabûyî hene. Di zîndanan de winda ne. Gelo di wê derbarê de tora Sûrî bo mafên mirovî hin amar destê we de hene? Hin şopandin, lêkolîn di vê babetê de ku hûn dikin hene kekê Ferhad? Bi rastî mamoste Cemal ê Kurd, miletê Kurd ê wenda çûne heta niha di zindanê rejîma Esed û ya Be'es de gorî teweqeatê me ji 1500 heta 2000 ev agahî yanî ev hijmar destê me de ne ji 1500 heya 2000 Kurd wendayînin Di wenda heya niha di zindanê rejîma Be'es diçûne. Kekê Ferhad her wiha yanî niha dadgehên navneteweyî, dadgehên ê dadweriyê ê navneteweyî dixwazin ku di vê mijarê de alîkariya yanî desthilata nû ya Sûriye bikin. Di wê derbarê de dixwazim bizanibim yanî ger Dadgehên Navneteweyî desthilata nû ya Sûriye bixwaze ku Beşar Esed were dadgehkirin. Tu bawer dikê Rûsye wîna radestî dadgehê dike? Temamen. Wek me got Mamoste Cemal, îro ro em tiştê ji me bê xwestin û rêveberiya neh tê xwestin karibin Kar bi munezematê duwelîr bikin, kar bi mehkema cinayatê duwelîr bikin, isbatata biqedimînin, bihên wan ser wan dawe bikin, werin ser erdê kar bikin ji bo em karibin rojê pêşerojê de eno Beşar Esed û rumûzî wî bên muhasebekirin û em bahoriyê de ne bên muhasebekirin. Ji ber ku çilo Rûsya û ew Beşar Esed û rumûzî wî bi kar anîn li Sûriyê. Ji bo mesalihê xwe îro roj ne û dîsa wan bi kar bîne ji bo hebûna xwe û wicûdê xwe di Sûrî de. Yanî em bahwer in ne Beşar Esed û Remûzî wî bên qedimandin ji mihakimê duwelî re îro bi mehek bi salek bi ne bên qedimandin ev ya ciyê bahweriyê de ye. Çilo miletê Sûrî wek dibêje Karîbûn Beşar Esed bi 14 sala sebir kirin û Beşar Esed avêtin di bahweriya min de yê em gava em û rêveberiya nih û minezematê ê li ser li ser Sûrî kar kiribin ê di hiqûq mafê mirova de nekaribin Beşar Esed biqedimîn ji mehakimê duwelî jî rojê pêş de ev ê em bahwer in ji vî tiştî. Spasiya te dikim kekê Ferhad Oso ji Axen li gel min bû.